Temaşevanên hêja Salih Mislim, bavê welat, bavê şehîd Şervan ku ev 18 sal bûn ji mal derketibû û jiyana xwe xistibû xizmeta gelê Kurd û Kurdistanê. Li Kobanê ji dayik bûbû, li Zanîngeha Îstanbulê li Tirkiyê xwendibû û li Hewlêrê doh roja 11 meha Adarê di 75 saliya xwe de koça dawî kir. Em her du jî ji yek bajarî ne. Lê me hev nedîtibû. Sala 2025an cara yekemîn min ew li bajarê Hesekê dît. Me sohbet kir. Sohbet xweş bû bavê welat. Kesekî dilovan bû. Mirov pê dihesiya ku gelekî hatiye êşandin. Min got, bavê welat ez ê kengî hevpeyvînê bi te re çêbikim. Got nêzîk. Lê gotinên min weke xwe bidî. Ev ji min re got. Min jî got soz. Ji xwe weke prensîbekî exlaqî yê karê xwe ez nêzîkî naveroka hevpeyvînan nabim jê re got. Yanî sansorkirin li cem min tune Rûdaw jî sansor nake. Piştre li Silêmaniyê me hev dît. Ji Silêmanî telefonî min kir got dil bixwîn eger tu amade bî ez ji bo hevpeyvînê amade me. Li gel tîmekê ez çûme Silêmanî. Me hevpeyvîneke gelekî xweş pê re çêkir. Kurê wî Amed jî pê re bû. Bavê welat dilê xwe heta dawiyê ji min re vekir. Min pirs kir, baweriya te heye ku li Sûriyê Kurdistanek heye, beşekî Kurdistanê heye? Got, çawa baweriya min tune ye? Dîrok û cografya wê yekê îspat dike. Dema ku min behsa Kobanê kir, çavên bavê welat tijî hêstir bûn. Min pirs kir, Kobanê ji bo te çi ye? Got, Esaleta Kurdî ye. Ez her demê bîriya Kobanê dikim. Înşallah nêzîk em ê bi hev re biçin Kobanê. Vaye bavê welat diçe Kobanê. Bila serê zarok û malbata wî sax be û rehma Xwedê lê be. Ama bawerê te heye ku li li Sûriyê Kurdistanek heye bavê welat. Ev heye gelekî girîng. Çawa ne ez dibêjim. Tarîx dibêje, coğrafya dibêje, ma dibêjim. Belê. Kobanê. Em her du jî Kobanê ne. Belê. Kobanê meselen dema ku yek pirsa Kobanê ji te bike tu çi bêjî bavê welat? Ji bo Kobanê çi dibêjî? Kobanê ji bo bavê welat çi ye? Esaleta Kurdî. Esaleta Kurdî? Belê. Ha. Bajarekî esîl e. Esalet li Kobanî di nava xwe parastiye. Heta niha xwe parastiye. Bi erfê xwe, bi edetê xwe, bi exlaqê xwe. Goreyê cihê dîn. Esalet li wê derê li Kobanê maye. Te her demê bîra Kobanî dikî ne? Tu kêm niha Kobanî bêguman. Kêm diçî Kobanî? Yani. Ez xwestî. İnşallah me nêzik her. İnşallah. Çi baş e ez û te em li Kobanî ji hev bibînin bo fêm. Wayê çi na? Ne? Ew çi bernameceke 4 saetan çêkir. Bernameceke 4 saetan Programeke 4 saetan. Bi xwe ji bo min jî Kobanî her tişt e. Bi rastî ez 35 sal in ez ji Kobanê derketim. Bele. Lê ez pir bîra Kobanê dikim. Bele. Kêfxweş bûm. Gelekî spas. Mala te ava. Bi dilekî. Gelekî spas ji bo te, ji bo Rûdaw, ji bo hevalên Rûdaw ê ku xebatê dikin. Me gelekî jî nîqaş kir. Em hêvî dikin, hêvî dikin bi rastî nêrandinê me ji Rûdaw re saziyeke netewî ye. Wê xwedî lê derkeve. Yanî bînê rolê xwe jî gelekî girîng e. Em hêvî dikin vê rolê gişkî bi awakî pozîtîf xizmeta gelê Kurd bike. Em di wê hêviyê de ne. Yanî lazim e hûn gelekî hesas bin. Hesasiyetê gelê Kurd berçav bigirin.